Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 362. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabiyê serê behseke nû. Çi ye navê behsa me? Dibêje Babu beyanî ma e'eddallahu lilmu'minîne fil cenneh. Behsa beyankirina wa tiştên, wa nî'metên ku Xwedê ji bo mu'minan amade kirî li cinnetê de. Ka Xwedê Rebbil Alemîn Celle Celaluhu li cinnetê de ji bo îbadên xwe yê mu'min, ebdên xwe yê mu'min çi amade kiriye, hazir kiriye, li derheqê vê de ye. Wey her wextê Îmamê Newewî serê behsê de ji ayetên Quranê dest pê dike, derheqê vê mijarê de dibêje, Qal Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu hulî gotiye, Innel mutteqîne fî cennatin we uyûn udxulûha bi selamin aminîn we neza'na ma fî sudûrihim min xillin îxwanan ala sururin muteqabilîn la yemessuhum fîha nasabun We ma hum minha bimuxrecîn. Bêje çi? Innel mutteqîne fî cennatin we uyûn. Bêguman, bêşubhe, kesê ku teqwadar, yanî xwe vedidin ji bêemriya Rebbê xwe û emr û nehyê Rebbê xwe rîayet dikin, ew çawa in, yê çawa bi aqîbeta fî cennatin we uyûn, yên li nav bax û baxçên cinnetê de be û ser kanî û cûbar û rûbarên cinnetê bin. Udxuluha biselamin aminîn, yê ji we re bê gotin, daxil bibin bi selamet û ewled bi selamet û ewledarî, bi selamet û afiyet daxilî cennetê bibin, kerem kin herin cennetê, yê welî ji we re bê gotin. Ve neza'na ma fî sudûrihim min xillin, çiqa ew kîn û dijminî û ew yanî ne fikrên nebaş me ji qelbê we hemî ji koka wê rakirine, paqij kirine û îxwanen ela sururin muteqabilîn hemî bîne bira ji hevûdi re weke bira ji hevûdi re birayên ezîz ji hevûdi re ser textên himberî hev ser ser textên ber hevû de yanî her kesê rûyê hev bibîne welî weke bira weke birayên ezîz û heş hev bikin ew dijminî ew nebaşî ew fikrên xirabê li dinyayê de li qelbê mirova de heyî Xwedê ew ji we ew hemî ji qelbê we paqij kiriye yê rûnin ser texta û ser qultuxa û yê li himberî hevû de pêşberî hevû de. La yemessuhum fîha nasabun, li wê dê westandin û te'b û izyet û nexweşî bi semta wan ve nayê û îsabetê wan nake. Yanî ew nawestîn, li wê dê westandin û şuxul û xebat û te'b û xwêhdan tinîne, yanî ji bo te'bê. Wa ma hum mînha bimuxrecîn, ew ji wê dê Tu car û ti car nayên derêxistin jî, ew dibe mekanê wa heta ebedul ebed, heta bênîhayetiyê û her yê bimînin li wê dê doş wê dê nayên derêxistin. Ev ayet xilas ayetik diya Quranê. Ya îbadî la xewfun aleykumul yewme we la entum tehzenûn. Ey ebdên min, Rebbil Alemînê bang ke ebdên xwe yê ehlê cinnetê, ey îbadê min, ey ebdên min, la xewfun aleykumul yewme, Îro xof û tirs ji hewe re tinîne. Wela entum tehzenûn, hûn qet'iyen mehzûn jî nabî, hûn xemgîn jî nabî, hûn dilşikestî jî nabî. Kî nin ev ebdên me, ev ebdên Xwedê? Ellezîne amenû biayatîna ve kanû muslimîn, ew ê ku îman anî bi ayetên me, yanî bi Qur'ana pîroz, ayetê Qur'ana pîroz û ew delîl û arguman û delîlên Vê alema heda xulq kirî weke rojê, weke heyvê, weke kulîlka, weke peblîstanka, weke em bîjî dexl û dano fîkya, ev hemî ayetên Xwedê ne û delîlên qudret, îşaret û delîlê qudretê Xwedê ne. Îmam va anîn, gotî ev hemî bi sinetê Xwedê ne, Xwedê çêkirine. Xwe bi va me dide naskirin we kanû muslimîn ve cenetê de çi li dinyayê de hî li dinyayê de jiyana xwe ya dinyayê de teslîmî emrê Rebbil Alemîn bîn. Bîn misilman mana teslîmî emrê Rebbil Alemîn bîn. Yê şoro bê gotin, Udxulul cennete entum we ezwacukum tuhberûn Udxulul cennete daxilî cennetê bibin, kerem kin herin cennetê de entum we ezwacukum hûn û û jin û mêrê jin û mêrên xwe yanî ey jin no hûn û mêrê xwe ey mêr no hûn û jinên xwe tuhbe we ez tuhberûn vê dê hûn ê nav zewq û sefayê de bî û li nav ni'meta ni'metên pir de bî. Yutafu aleyhim bi sihafin min zehebin we ekwabin we fîha ma teştehîhil enfusu we telezzul e'yunu we entum fîha xalidûn. Yutafu aleyhim yê li dûra wa yanî ew elemanên serwîsê, ew xizmetkar, ew lawikên welî spehî û welî nazik, welî zarîf, welî bi edeb û li destê wa de Sînyên nî'meta, sînyên fîkya, sînyên nî'metên cenetê heyî yê li dûra we bên biçin. We heç ku mesela yek biçe em bijî restoranek welî lûks ji hemiya lûkstir û vêca çawa serwîs spehî tê kirin, welî xizmeta we spehî tê kirin, yutafu aleyhim cenetê de ji welî yê li dûra we bê bên çayîn û bên biçine Xizm enî ehlê serwîsê û ehlê xizmetê bî sihafin, bi sînya, bi tepsiya, mîn zehebin ji zêr, ew tepsiyên ji zêr, we ekwabin, em jî bi surehya û meşreba, we fî, em jî bi dest bi şerbko û meşreba û surehya û qedeha, we fîha ma teştehîhîl enfusu we teluzul e'yun, wê cinetê de Tişta ku nefsa ma lezzetê jê bibîne, keyfa ma jê re bê, we telezul e'yunu, yanî canê ma bixwaze û çavê ma jî memnûn bibe, çavê mo jî zewqê bibîne, hemî li wa de ji wa re li cinetê de hene. We entum fîha xalîdûn, ey ehlê cinetê, ey îbadên me, hûn li wê de ebed, li wê dê de ebedî. We tilkel cennetu letî ewreth urîthtumûha Ewrestumuha bima kuntum te'melûn, Ew ceneta ku me hûn kirî warsê wê. Yanî me temametî kiriye nasîbê hewe we heç ku tiştik welî bi mîrate bimîne ji me re, welî ew hemî me kiriye nasîbê hewe bima kuntum te'melûn, bi sebeb wo qenciyên ku hewe li jiyana xwe ya dunyewî de hewe kirî. Ew qenciyên hewe pey anîn himberî wa bi sebebî wa me kiriye nasîbê hewe. Ev ew cennet e. Lekum fîha fakihetun kesîretun, li wê de ji hewe re gelek çeşîdê fîkya û fîkiyên pir hene, mînha te'kulûn, hûn ê ji xwe fîkya bixwî. Ev ayet jî xilas, ayetek dî ya Quranê, Innel mutteqîne fî meqamin emîn, fî cennatin we uyûn, yulbesûne mîn sundusin we îstebreqin muteqabilîn. Dewam dike, dibêje, Innel mutteqîne, bêguman ew kesên ku teqwadar, teqwatiya Rabbê xwe kirîn û xwe vedayîn ji bêemriya Rabbê xwe û emr û nehyê Rabbil Alemîn rîayet kirîn, fî meqamin emîn, li cihêk welî tijî ewle, yanî ewledar de, yanî xof û Tirs ji we re tine li meqamik welî dane. Cenetê de xof û eziyet û û em bijî endîşa zemanê ayende, zemanê îstiqbalê nîne. Fî cennatin we uyûn li navbeyna baxça, nav baxça de û li ser cûc, rûbar û kaniyan in. Kaniyên cenetê. Yelbesûne mîn sundusin we stebreqin yê wergirin Ew hervîşmê, ew cilên hervîşmê tanik û yê yê stûr. Yenî hervîşim, cilê wa yê ji hervîşim bin, çi tanik û çi stûr. Muteqabilîn yê himberî hev rûnine, pêşberî hev rûnine, sohbetê bikine. Kezalîke, aha hûlya, we zewwecnahum bi hûril eyn, me ew zewicandine bi hûrul eyn na, yanî ew dîlber û ew jinên cenetê yên spehî, çavê reşê çavê wan reş, reş û spîka çavê wan spî, çavê wan weke çavê xezala, çavxezalên. Ew jinên cenetê re me ew zewicandine. Yed'ûne yanî ew jinên dinyayê jî diçin, mu'minên mu'mineyê salîhe, ew jinên salihê dinyayê jî diçin, ew jê hûlî Rebbil Alemîn we hûlî biguhere, hûlî xulq bike ji nûka va. Yed'ûne fîha bi kullî fakihetin aminîn yanî tam nav ewlehiyê de, tam nav nav ewledariyê de, nav emniyetê de û çiqa fîkê keyfa we jê re bê tê yê bixwazin. Yed'ûne yê bixwazin fîha li cenetê de bi kullî fakihetin aminîn bi kullî fakihetin ji her çeşîdê fîkê bixwazin yê bên ber we aminîn welî ewlehî û xof ji we re tune. La yezûqûne fîhel mewte, li wê dê de mirinê tam nakin, êdî tama mirinê seh nakin, îllel mewtetel ûla, ji xeynî mirina yekemîn, mirina ewila ku li dinyayê de pî, yanî mirîn û wê mirinê bi wî deriyê mirinê re derbasî axretê bîn, cenetê bîn, ji xeynî wê mirinê tam nakin, mirinê nabînin. Weqahum ezabel cehîm, Xwedê ew parastine ji ezabê agirê cehenema dijwar, Xwedê ew parastine ji wê. Fadlan min Rabbike, ev ji fazl û kerema Rabbê te ye, lutf û kerema Rabbê te ye, ya Rabbî tu bike nasîbê me jî înşallah. Zalike huwel fewzul azîm, ev qezanc û serfirazî û karê mezin ev e, karkirina mezin, serfiraziya mezin, destxweyêxistina mezin, qezenca mezin ev e. Ji xeynî vê qezencên di hemî yanî navê we jî lazim e neyê gotin. Ev qezenca heqîqî ev e. Ew ayet jî xilas. Ayetek dî ya Quranê dibêje, Innel ebrare lefî neîmin alel eraiki yanzurûn. Bêguman kesên qenc, el ebrar mana yanî ew ê ku berr, ew ê ku qenc û ew ên ku baş lefî neîmin li nav nîmeta de ne, li cinetê de li nav nîmeta de ne, alel eraiki yanzurûn ser em bîjî texta, ser qoltuxa û ser Textên cinetê welî dinêrin, welî bica manzarên cinetê seyr dikin, seyro manzarên cinetê dikin. Te'rîfu fî wucûhihim fî wucûhihim nedraten ne'îm tê li rûyê we re ew spehîtohya spehîtohya Nî'metên cenetê tê rûyê we re bibînî. Yanî ew nî'metên cenetê yê weke eynekê yanî rûyê we re bixweyîn yê eksî rûyê we bikin ew nî'metên cenetê rûyê we re bixweyîn. Welî keyfa we xweş e, keyfa li cihê xwe ye, memnûniyeta we û surûra we, keyfa we li rûyê we re dixweyî. Yusqewne min rehîqin mextûm, yusqewne yê bê îkramê we yê îkramê we bê kirin, min rehîqin mextûm ji wê şeraba cinetê ew e ku devkê wê girtî, qepaxa wê devkê wê venebî, ambalajê wê qet'iyen venebî yê welî ji wê bê îkramo îkrama we bê kirin. Xîtamuhu misk, Piştî ku vexwar vexwarine jî weke bêhna miskê yê ser we de bikeve, bêhna xweş yê ser we de bikeve, we fî zalîke felyetenafesil mutenafîsûn, aha ji bo vê nîmetê, ji bo vê aqîbetê, ji bo vê dawiyê, ji vê yanî vê halê he, vê weziyeta he bila mirovê ber hevo bezin, bila ber hevo bezin. Heke ji bo tiştekê însan ber hevo bibezin, musabeqeyê bi hevdu re bikin, aha bila ji ber vê ber hev re bezin. Bila zûka xwe bişidînin û ji beriya her kesê bigihin, biçin bigihîn vê dereceyê. We mîzacuhu mîn tesnîm, vêca ew tişta ku nîzîk şey tekil wê rehîqê wê şeraba cenetê kirîn tesnîm e. Tesnîm ew jî navê konîk yo cenetê ye. Konîk yo cenetê konîk yanî meşrubatêk cuda ye, xweş e. Vêca ew tekil wê rehîqê kirine. Eynen yeşrebu bihel muqerrebûn, tesnîm çi ye? Konîk welî ye, yeşrebu bihel muqerrebûn, Ebdên Xwedê xalis, ebdên Xwedê ma'nen gelek gelek nîzîk wî, Xwedê wî ew nîzîk xwe kirîn ji wê konyê vedixwine. Wel ayatu fil babi kethiratun ma'lumetun, ew ayetên vê vê behsê de, derheqê vê behsê de hem gelk in û hem her kes jî pê zanin, Qur'ana pîroz tijî va ayetên hûrî ne. Xwedê me bikiş ehlê cenetê înşallah. Me ayetên Quranê xwendin, em ê çend hedîskê jî bixwînî, yek hedîskê di hedîskê jî bixwînî û piştî osê dersa xwe xilas bikî înşallah. Hedîsa 1882. Ve an Cabirin radiyallahu anhu qal, ji Cabir hate neqilkirin Xwedê ji razî bi gotiye, Qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu ve sellem hûlî got, Ye'kulu ehlul cenneti fîha ve yeşrebûne, Ehlê cinnetê li cinnetê de yê bixwin û ve yeşrebûne yê vexwin, lê belê we la yeteğewwetûn, haşa destmêja mezin ji we re tinîne, yanî destmêjşikênandin û çayîna tuwaletê û ji we re tinîne, yanî destmêjşikênandina mezin ji we re tinîne, we la yemtexîtûne, we la yemtexîtûne, haşa çilmhatin, yanî tifkirin û çilmhatin ji we re ji kepê we de tiştê werê tinîne, we la yebûlûne, haşa destmêjşikênandina biçûk, haşa mîzkirin ji we re tinîne, welakin teamuhum zalike, lê belê ew xwarina we nexwe ew xwarina we yê kû va biçe, ew xwarina we yê kû va biçe, ew xwarina we cuşaun kereşhil misk, yek weke em bijî qulpikek bê wa, weke qulpik bê wa û vêca ji piştî wê qulpikê weke reşha miskê, weke em bijî bêhna miskê ji wa ji wa dûr bikeve. Welî çawa mesela xwişk û birayên ezîz hûn bîje ev çawa çêbe mesela em jî dar dar dara fîkî mesela ma rizq ma xidakê naxwe dixwe xidayê dixwe dê me ji axê îstifade dike ji tirîja tavê îstifade dike ji hewayê îstifade dike hemiya dixwe pê mezin jî dibe lê belê ma haşa pîsîtahiya wê heye na Ew yanî Xwedê wê pîstahiyê yanî jê defa dike bi awakê. Yanî ehlê cinetê jî yanî ne ku wey wey darê ne lê belê Xwedê Teala dikare mû bixwe jî vexwe jî û haşa destmija mezin neke ya biçûk neke û haşa çilm û belxem û tiştê welî netavêje. Yanî ji Xwedê tê hûlî çêke hewa heçku mesel teşbîha dora. Belê. Yulhemûne tesbîhe we tekbîre, Xwedê Teala îlhama tesbîh û tekbîrê bi we re dike. Çawa? Yanî çawa mesela mû nuhû nefesa xwe distîne û hiltîne û distîne. Mû û nefesê distîne û pê rehet dibe, mû nefesa xwe berde pê rehet dibe. Welî yê tesbîh û tekbîra Rebê xwe bikin. Yê bêje Subhanallah, Subhanallah û Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yanî ev îlham Yê ji we re Xwedê vê îlhamê bêxil qelbê we de, kema yulhemûne nefese çawa li dinyayê de yanî mû bê îrada xwe welî weke refleksekê bê îrada xwe mû nefesa xwe hiltîne û dêtîne welî ew ê zîkr û tesbîh û tekbîra Rebê xwe bikine. Yanî tişt wey tiştik tabiî wey tiştik xwezaye û doxal. Belê. Rewahu Muslim ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be. Hedîsik de hedîsa 1883. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye, Qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam hûlî gotiye, Qale Allahu Teala. Yanî Pêxemberê Xwedê gotiye, Rabbê min hûlî gotiye. Yanî ev hedîsa qudsî ye, ne ayeta Quranê ye, hedîsa qudsî ye, Rabbil Pêxemberê Xwedê ji Rabbil Alemîn neqil dike. Gotiye Rabbê min hûlî gotiye, E'dedtu li ibadiye salihîn, min ji ebdên xwe yê salih, ji ebdên xwe yê qenc, ji ebdên xwe yê feydedar re, yanî feydê bidin insana, feydê bidin mexlûqa re, me hazir kiriye, amade kiriye, ma la eynun re'et, ew nî'metin welî ku Çava nedîtî, tibbî çava nedîtî. Wela uzunun semi'et, tibbî guha, guha, guha seh nekirî. Wela xetera ela qelbî beşerin, nehtî ser xitrû xeyala tibbî beşera. Aqlû, xitrû xeyala tibbî beşera ra derbas nebî me ew tiştê hûlê xwe amade kirine ji wara. Weqre'û în şi'tum, Vêca Pêxemberê Xwedê got, heke heke hewa bivê delîlo vê peyîva Rebbil Alemîn, vê ayeta Quranê bixwînin, ev ayeta Quranê ye, hewa bivê vê ayetê bixwînin, Fela te'lemû nefsun ma uxfiye lehum min qurreti e'yunîn cezâen bîmâ kânû ye'melûn. Fela te'lemû nefsun, Tibbî zîruh, tibbî nefs, tibbî can nizane ma uxfiye lehum, ka Xwedê çi ji we re veşartiye. Çi ji we re hilaniye. Çi ji we re hilaniye, çi ji we re amade kiriye, Min qurrati a'yunin ew tişta ku çavê we pê ron bibe, çavê we pê ranahî bibe, pê memnûn bibin, pê keyfxweş bibin, cezaen weke mukafatekê, weke weke mukafatekê bîma kanû ye'melûn bi sebeba ew qenciyên ku li dinyayê de kirîn, sebebê wa tiştê ku wa tiştê ku qencê li dinyayê de kirîn, Xwedê çi ji we re xwe amade kiriye, Tibbî can nizane. Muttefequn aleyh, Ev ayeta şey, ev hedîse muttefequn aleyh e. Xwişk û birên ezîz, bila vedê bisekine, dersa me dirêj bî, heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.